Belê temaşevan hêja hilbijartinên bajêrvaniya û rênedan bi danîna qeyûman bi awayekî stratejîk. Sertaç Bucak Serokê Platforma Demokratên Kurd li Diyarbekirê diyel me ye. Birêz Sertaç dema te baş be. Êdî di adara sala bê di hilbijartinên şaredariyan li Tirkiyê di rojevê de ne. Her niha propaganda dest pê kirine tu zanî hilbijartinên şaredariyan gelekî giring in ji ber ku herêm dikevine destê wan aliyan de ku tê de serkeftî bin. Bi dîtina te vê carê wê rewş çawa be ya hilbijartinên şaredariyan gelo wê tewazun hevsengî bê guhertin yan her wê wekî xwe be? Niha hilbijartinên herêmî gelek giring e ji bo pêşveçûyîna demokratiya demokrasiya herêmî û em dizanin heta niha du donemê yanî du car Qeyûman bi taybetî bi seranserê bajêrên Kurdistana Bakur hatin ser hukim û ew kesên ku hatibûn hilbijartinê wanan jî li kar hatine avitin ne tenê şaredarê bajaran lê heman demê jî endamê meclîsî wî bajaran. Bo wî yekî pêwîst e eger Tirkiye dixwaze demokrasiya herêmî ku perçeyekî demokrasî li li welatê bi giştî pêş ve here, wî çaxî mecbûr e daxwazin hilbijêrin li bajêran ku wanan daxwazê wan e kî hildibijêrin ew ê hildibijêrin wanan wekî resmî wekî rêva qebûl bike. Eger qebûl nekin ew demokrasiya herêmî carekî din daha tê birîndar kirin. Belê tu zanî jî ki mijara danîna qeyûman bi dehan şaredariyên HDP'ê qeyûm li ser hatibûne danîn. Li Diyarbekirê li cihên din evan kesên ku hatine hilbijartin baweriya bi milyonan xelkê bi dest xistine. Yanî gelo tê payîn ku di çarçovê siyaseta niha ya Tifaqa Cimhor, MHP, akp êdî careke din mijara qeyûman dubare bibe? Yan jî wê rewşa niha li ber çav bigirin êdî guhartin dê bêne kirin? Ez wisa bawer im ku bi vî avayî heta niha du car qeyûman ew tecrûbe kirin lê qeyûm çareserî nabe. Mesela ji bo Diyarbekir qeyûmê Diyarbekir çar car hat guhertin ji ber ku waliyê Diyarbekir hate guhertin. Bo wî yekî yanî bi hatina qeyûman mesele serrast nabe û wana nûnerê dewletê ne. Lê şaredaran nûnerê xelk e, xwe nûnerên hilbijêr in. Bo wî yekî em hêvî dikin ku dewlet yan jî hikûmeta AK Partî siyasetê xwe qeyûman biguherîne û daxwaza û yanî encamên demokratîk qebûl bike. Birêz Sertaç, tu dizanî jî ki pirsa erdhejê hebûye li Bakurê Kurdistanê bandoriyekê gelek kiribû. Heta mijara koçberbûnê heye. Bo nimûne xelkê Diyarbekirê û xelkê Bakurê Kurdistanê gelekî koçî Rojavaya Tirkiyê dikin ji bo bidestxistina kar her pirsekê din be. Yanî tu dibînî gel û vê carê di çerçovê encamdana hilbijartinên şaredariyan de bo nimûne aliyên bi bandorên Kurdan bikar bin dengên pêdivî bi dest bixin? Ez wisa bawer im her çiqas gelek bandor li ser Kurdan jî hebe, her car Kurd dîtina xwe diyar kiriye. Lê alî din de jî pêwîst e siyasetê Kurd jî hinek daha aktîf û hinek daha girseyî be û hinek daha pêwîst e hemû Kurdan hembêz bike û bo wî yekî eger tiştekî wisa yanî em bêjin îttifaqekî nav hemû Kurdan de bê çêkirin ez bawer im mîletê Kurd hilbijêrên Kurd ew îttifaq bi reya xwe piştgiriya xwe bide û carekî din daha em bêjin li şaredaran Kurd bibin hukimdar. Lê em niha piştî hilbijartinê giştî gelek tişt hatiye guhartin, em ê temaşe bikin çi dibe çi nabe. Belê tu zanî. Lê qeyûm, qeyûm yanê qeyûm ew nake. Qeyûm pirsgirêk hel nake û qeyûm jî heta niha ewqas serkewtî nebûn. Tenê pere xwarin. Belê tu dizanî jî ki li vê dawiyê aliyên Kurdan gelek dengan bi dest dixin. Li salên notan, li salên heştiyan çiqas wek û endamên serbixwe jî di nava parlemanê Tirkiyê de lê ti bilên destan derbas nedibûn. Lê heta 80 parlamenteran piştî 2000an li vê çaxê bi dest dixistin di nava parlemana Tirkiyê de. Pitirya şaredariyên Bakurê Kurdistanê bi dest xistin. Tu nabînî gel û raya giştî ya xelkî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ya Kurdan gelekî hişyar e, lê aliyên siyasî pirsgirêka wan heye nizanin çawa îdara vê rewşê bikin. Niha bawer im Kurd meseleyê hilbijartinê de gelek ew in tiştan gelek tiştan nû hîn bûne. Demekî wekî cenabê we jî got gelek însanên serbixwe li parlamento hebû lê walan dîsa girêdayî siyasetekî partiyekî bûn. Lê em ê hewl bidin yanê hîn heşt mehe heye ez bawer dikim ez hêvî dikim ku Kurd Werin ba hevdu ser vî mesele mesele munaqeşe bikin û çareseriyekî bibînin. Yanî ser yek xetê yan jî ser siyasetê berê ew hilbijartinên herêmî çareser nabe. Em ê em ê mêzekin. Em ê mêzekin ew ê çawa çareser be. Birêz Sertaç, pirsekê din heye di çarçovê hilbijartinên 2019 yên şaredariyên Tirkiyê dema ku HDP'ê piştevanî daye CHP'ê li Îzmîrê, li Stenbolê bi taybetî dema heta li Enqerê jî berbijarê wan serketî. Şûnda bû hilbijartinên giştî yên vê carê hin parlamentarên Tirk îna bûne rojevê. Gelo ma di nava Kurdan de kesên huşmend, aqilmend, nîştîmanperwer, welatparêz, têgehiştî, jîr, jêhatî nîne ku Kurd bi xwe dengê xwe bidenê, bi xwe hilbijêrin, bi xwe bikene pêşreyên xwe? Taşan giring e Kurd dengê xwe bi xwe bidin êdî ji wê vebin. Ew ê taşan qazanc da Kurdan gelo? Niha li gor em ê piştî hilbijartinên giştî îsal 14 Gulanê de me dît ki ew siyasetê ku piştgirî tenê bê ew bê bê daxwaz ne rast bû. Heman demê de Lê ew ê jî wisa bû. Lê Îstanbul, Enqere jî wisa bû. Me dît ku şaredarên ew bajaran gotinên xwe bi cih neanî. Ewanan hemû bi dengê Kurdan bûn şaredarê bajarên mezin Îstanbul û Êdinan. Ji bo wê yekê eger wextekî li siyasetê de hûn bixwazin muzakere bikin gerek destê we de tişta hebe. Bo wê yekî pêwîst e Kurd Siyasetê xwe belaş neke. Yanî daxwaza wî gerek were bi cîh. Bo wî yekî jî ez dibêjim rast e eger Kurd her derî de kandîtê xwe pêşkêş bikin û beşdariya hilbijartinên bin yan jî bi avakî din yanî protokol ya tiştekî din bê çêkirin. Ew qas siyasetê de bê ew bê daxwaz siyaset çênabe û siyaset belaşî nîne. Gerek Tiştan tu didî, gerek ji tiştan jî tu wergirî. Bi vî awayî siyaset çêdibe. Belê, tarîxa Tirkiyê me şipandiye. Tu jî baş dizanî sed salên derbasbûyî. Tu partiyên Tirkiyê bi awayekî cidî nêzî pirsa Kurdan nebûne. Hebûne, piştî du hezaran bû nimûne AK Partiyê, lê ew jî rewş niha bi awayekî din e. Kewata pirsa Kurdan pirseke neteweyî ye, pirseke çandî ye, ya nasnameyê ye, ya ziman e, ya cografî ye. Gerek e gel û aliyên siyasiyên Kurdan jî ta çend vêr berçav wergirin. Di çarçovê platformekê Kurdistanî, bereyekê Kurdistanî, tevgerekê Kurdistanî êdî bikevne qadê. Ew bawer dikim rêya rast ew e. Yanî eger Kurd hemû bi hev re wekî platform yan wekî bereyekî wekî cenabê we got eger bikevin kadan wî çaxî ez bawer im mîletê Kurd piştgiriya wî bi zêdetir bike û wî çaxî bawer im bi avakî siyasî û aşîtiyane û pirsa Kurd pêş ve biçe û dibe ku helkirina wî jî baştir be. Lê va sed sal e em tecrûbe me ew e ku ew meseleyî Kurd bi tenê partiyên siyasî Tirk heta niha nikaribûn hel bikin û hel nakin jî bo wî yekî pêwîst e Kurd dîtina xwe li vê derê girseyî bi avakî siyasî û bi hev re û bi yekgirtû pêşkêş bikin û diyar bikin. Belê pirsa me ya dawî ye. Birêz Sertaç, gelek partiyên siyasî yên Kurdan li Bakurê Kurdistanê hene. Çep in, rast in, ol, dar in, îdî bi her nav û nîşanên cuda be. Îdî rewş bi vî awayî ye, Kurd li wir heta niha heta daxwaza zimanê xwe dike zimanê xwe. Kewate eger partiyên siyasî yên Kurdan vê rewşê li ber çav negirin, tevgerekê wan nebe, nexşerêyekê wan yê neteweyî nebe bo çawatiya îdarekirina rewşê, gelo li hember dîrokê wê çi bibêjin? Eger tiştî ku wisa pêk neyînin, heta niha heta çi gotine ser dîsa ew tişt tekrar bikin. Bêjin me wezîfeyê xwe pêk neanî, me yek yekrêziya xwe pêk neanî û bo wî jî heta îro pirsa Kurd li Kurdistana Bakur hel nebûye. Bo wî yekî yek bin, bi hev re bimeşin û nexşerêyekî siyasî bi hev re çêbikin, wî çaxî hûn dikarin pêşkevin. Li hemû cîhanê de wisa bûye. Hemû mîletan wextakî yek bûne serketine. Wextakî cûda bûne, wextakî pereng pereng bûne, tu car li vî tevgerê de hêvî çênebûye û serneketiye. Mixabin tu zanî serasê her çar parçan derdê kurdan ev e. Sedan sal ev e niha jêr ev derde heye. Berhal birêz Sertaç Bocak Serokê Platforma Demokratên Kurd li Diyarbekirê. Spas birêz Sertaç.